Abdul Muhammed askerî kirî? Askerî nekirî ne? Tedî. Wesîm Adem Birahîm. Heval em ne tevlaya PKK bûne û hîro em tevlaya PKK nabin. Û hîro em himayê vî bajarê xwe yê miletê Kurd nakin. Hîro rêya şeref û xîret û namûsê ye. Hîro em vî karî nakin çi hacetî me ye. Hîro em gerek e vî karî eya xurt, stûk, mezin ey nebê va însana va însana heqet e vî karî xwe rabe bi serî bike. Ji bo miletê Kurd ew koma ve koma çetel û koma xayîn. Bira ti xedan nefikire yanî ji hember kurmêj rabe kî çi însan dibe çi kes dibe nefikire em kurmanc em ê bikevine em ê tim serketin bine jî. Em vê heya xûnê eger xûna şehîdan li vî bajarî serê ciyan heye em jî xûna şehîdan li erdê ekîd neyîlînin û em ê serketinê ji tim dixwazin. Nîhat Mihemed Îro riya ku merî xwe bêle bike ku em vê zilmê û em vana vegerînin. Wellahî ji xwe ber milet yanî ez kanim bê bajêr kî sileh rakir yanî.